Zor spas. Belê ez nuke li senterê bajarê Akrê me lêk ji dukanên Akrê. Eger ez ticarete dest pê bikim yanî rêja baranbarînê salên çûyî eger li gel ev sala Akrê hesab bikey renge yanî ew rêja baranbarînê sê car kêm bûye ku ev e jî gelek yanî bandoriya xwe heye li ser jîngehê li ser keskatiyê li ser darûbarî li ser wan berhemên gijûgiyên xumalî ew ê ku li deverê Akrê derkevîtin û can û kesê dukanekê ku zortirîn berhemên xumalî an zortirîn gijûgiyên deverê têteyê re û li vêre çîte nava bazarê de xwesteke zor li ser salane lê ev sala wekî min gotî ku gijûgiyan buharî gelekê dikêm bûn ca kesekê şarezayê lalî me ev rike me derfet welgir ku evê çavpêkeftinê li dige bikin çunkî çend saleke yanî şola wî karûbarê wî Dûvçûna gijûgiyan bihariye Seyda Mihemed Salih çawanî başî? Memnûn. Mamosta eger behsî gijûgiyan biharî ku nêt ev sale. Tu zanî rêja baranbarîn ev sale gelek kêm bû tu agadarî. Te bi xweş nêrgis hebûn. E, ev sale yanî Heta çend tesîrê hebûye ser bazarê ku gij û giya hatine nav bajarê ku kêmtir bûyne? Xwedê Seydoyê berêz rast e wekî te behs kirî. Bi nisbet ev gij û giyayê çiyoy bû me têt. Teb'an ekî dibêjinê yê tarrotiyo çiyo ye. Wextê boron tên ev tişte tête der. Wextê ev tişte boron nehotin teb'an nohête derê. Yanî texîr bûna ve nûke tu yê dibînî eve nêzîkî heyvo çor e ve remez serê remezanê tu vê der çûbûn nûke toza wextê wê tozayê totiye dikonê em ê di nîşangû de hindekî. Îjo lêre em rastî ew boron borînê gelek yanî rêja boron borînê gelek kêm bû nexwasme li menteqa me ji cihê dî ji dewrûberê me yê li Okrê ji bes êre pitir xira. Û cih çiyoyê me kêm boron hotî. Îca ev tişteyê kêm bî, gelekî jî kêm bî. Mamosta eger li par hesab bikin heta noke çend kêmtir bû û par ev wextê hemû tişt hat bû nav bazarê? Xwedê erê wela par ferq bû yanî cewaziyeke zor hebû mabeyna par û ev sala. Êre tu berê xwe bike serê Dîma heyvo du ev tişte do derkevî. Nuka eve dîma heyvo sê tozayê tête wicûdê. Yanî eve cihozî xirt evo rêjo boron borînê û kêm bû. Mamosta eve tesîrê ser nakete ser se'ra wê di bazarê de? Xwedê teb'an berê wela pes pa kêmî tişte kêm bû dê zêde tesîr lê te kirin. Yanî dê hekî dibêjinê firûtina wê kirîn û firûtin po teb'an ew ê tînî li cihekî dê înî zehmetê dê vê re be to tê teyêre hetê Tesîr xwe yanî. Mamosta biçin êkeke bo me behs ka ev gijûgiyat bihariyet eger bê vêre ev gijûgiyat akirê çi û çi ne çunke îhtîmala zor xelek bo nimûne êkê wekî vê nezante. Eve eve hin tirşo çiyo ye toza hatî. Eve şiyo dijwar e alan dixûtin yanî gelek cihê me ye ev ev tiştê bi kar tînin. Ev Bo çi ye baş e mamosta? Xwedê modeyê tê de xwarinê taban wekî qiradê Tiştê tireyê me yê qorê me ev e ji nefsî ew e bes ev e hişto wekî xwe rodê û dijwar e. Ew se'ra wê çend e tu nizanim? Xwedê destke 1500 ya heta 2000 îcar ez diristî nizanim. Mamosta ev e bes li çiyayê şîn dibîtin? Çiyayê çê dibît ev e li deştê çê nabîtin Seydoyê berêz. Ev e yek. Ev e kengir e kengirî şingî dibînin yanî rêjo kengirî ev salek gelek kêmtir e digel por. Por Yanî lêre bi telîsê dikan gira hebûn lêre ew kêm bîye nizba wê geleko kêm e. Mamosta li Akrê ji geleka bi navbang e bi kengira. Belê bilfiil yanî lêre berê xwe bikê Okrê cihê kengiron e yanî deştê xir kengir e çiyoy xir kengir e bes ber kêm kêmiyo boronê rêjo kengirîş yo kêm bî. Mamosta eger nûke bûne min e baran kêm bêtin. Wekû ciwaniya ew ê ji tesîrê lê diketin? Tesîra xwe lê belê bilf heku te gotî rast dibêjî eger kengir Rêjo boron borînê nehat bi erdê hişke kengir herekê noket. No bin erdî do cê xwe. Kengira te rişî nabî dê. Kengira te dê şîn bî beşê wekî hutve yê xirab der xwe keve ha meselan yo yo heyo. Min eger şînê ji bît ya ter nabît ya. Yo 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 tê do bes şêwey piçeko tolaş. Raho yo piçeko tola. Û ev e mamosta. Ev ji bohî ve bohî vî her her wekî ke vo tiştê dîkeyê çûyî rêjo bohî vê ev sala kêmtir e gel por û pêror. Heta ewî şer zivrî teve ser boron borînê. Ev e modem borono kêm e bohî vîş rêjo wê kêm e. Û lêre do yanî ev sola po çêtir bû li porîş bo cê me ciheke terg û tiştê tivetê befr hindek jê ro tê ew ê li bohî vê diketin bes ev sola ewîş nebû bes bi her yo kêm e. Û se'ra wê ji heta nûke tu nizanî Seyda? Xwedê se'ra wê ez xwe. Çimkî destpêka wê gelek giran bû. Ewilî bi 4000 bû ca nûke nizanim sê ne sê. Mamosta roja ewilî deh roja 10,000 derbas bû. 10,000 derbas bû bes bo nûke yo hatiye xwarê rastî yo zûr bî. Ev e stirk e Seydoyê berêz. Ev e hê berxikê ev e Stirko çiyo ye ev e. Dermon e ji olam dikirîtin yanî kirîn û firotina wê yo zûr e bes rêja wê yo kêm e. Ser ewî rêja boranborînê nebû stirkî kem ew wê tê te nav bazarî yo kêm e. Mamosta tu yê şarezayê stirk bo çi kar tînin yanî li nav xwarinê de yan av? Xwedê dermon e gelek car gel birincê gel savarê tiştê teve hîr dikin û wekî qirodê bizabit. Mamosta tu bi xwe çend tiştê kurdewarî pê ve girêdayî? Xwedê Seydoyê berêz ma ew ê tê te nav şorî em bînîn ewî tiştî me xer wekî evane me gotî stirke ya hene çûrîn êre doniya nehatiye nizanim ku me ew wê nedîtiye nexwe çûrîna hey stirka hey qiroda hey gelek tiştê çiyoyê hey lîşa hey hekî dibêjine koriyê hey Korî ji du nav'a korî kelê heye çiyayê korî dîkeyê heye korî çîçkeyê deştê ye ev tişte xirê heye. Maşallah mamosta. Yani hiç tu gelek tişte bes Mamosta maşallah te gelek zanyarê tan zor spas me tu evrike zehmet day. Her sax bê zor spas. Belê eve ew zanyarê bûn ew evrike me dahan ku li ser Gijûgiyan biharî ew ên sinorê qeza Akrê ku bi hevberkirin li gel salên derbasbûyî de gelek rejawî bo hatina nava bazar de kêm bûye û ev jî yanî hem xwesteka zor li ser dirûst bûye û hem jî bihayê wê giran bûye ji ber ku kêmtir tête nava bazarê de ji ber wê bandoriya ku ev sala baran nehatî.